Türkiye'de bir tane seçime girebilecek Li yeterli. Tirkiyeyê sê partiyên Kurdî yên bi navûdeng hene, lê Partiya HDP'ê tenê di karîbû di hilbijartinan de beşdar bibe. Em dixwazin hemî gelê Tirk di hilbijartinan de hebin wek Elewî, Sinnî û Ermeniyan. Ji ber ku gelê Tirk nema partiyekî wek AKP'ê bê tena xwe li ser desthilatiyê qebûl dike û ew li benda partiyên nû ye. Hevdem divê em li ser avakirina civakek demokrat kar bikin ji ber ku doza Kurdî li Tirkiyê wê bi riya demokratiyê çareser bibe û ji bilî operasyona aştiyê demokrasî li Tirkiyê çênabe. Akp bi hemî awayan şerê HDP'ê dike lê sendoqên hilbijartinan wê rastiyê xuya bikin. Û divê em li dirûstiya hilbijartinan miqat bin. Û ji bo Serokkomarê Tirkî Recep Tayyip Erdogan şerê me bike ew bi kîtaba Quranê da ket meydanên hilbijartinan da ku bandorekê li ser Kurdan bike ku ew li aliyê partiya wî AKP'ê bisekine û wî ne rêzdariya Quran û ne ya gelê Kurd di vê yekê de kir. Eger em di hilbijartinan de bi ser neketin, Hevserokê HDP'ê Selahedîn Demîrtaş wê bi awayekî kesayetî ne bi partîtî karê xwe di parlamentoyê de bike û ev yek ne dawiya dinyayê ye.